Yekîneyên Parastina Jin emr û nêrîna we de amade ye fermandar e. Merhaba heval. Sax be. Çawan in? Sax be. Cejna wan pîroz be. Sax be. Çek ser min. Silavît. Silava şehîdan. Silavît. Çek ser min. Çek dayne. Vê roja pîroz bi navê hemû şervanên azadiyê yên Yekîniyên Parastina Jin serî de li Rêberê Rêberan, afînerê fikr û ramanên jiyana azad yê ku hebûna xwe ji bo yî tevayî gelên bindest, gelên azadîxwaz û ji bo yî jinan daye li vir û heta Îmralî Rêber Apo pîroz dikin. Her wiha vê roja pîroz di şexsê dayika Awêş de hemû dayikên ku ji bo yê azadiyê tekoşîn kirine û heta niha di ohura vê dozê de li ber xwe didin, şexsê ya di Awêş de hemû dayikan pîroz dikin. Elbette va roja di pejîna yan jî mîlada şexsekî wêdetir bû rojbûyîna tevayî însanên azadîxwaz yê tekoşer yê ku ji bo azadiyê û wekheviyê û demokrasiyê li ber xwe didin û her wiha di şexsê fikr û felsefeya azadiyê ya netewa demokratîk ya ku Rêber Apo afirand di şexsê gelê Kurd de carekê din vejîna ku da avakirin ji bo yî hemû gelên cîhanê, ji bo yî hemû gelên ku ji bo yî azadiya xwe tekoşîn dikin ev afirand. Taybet jî ku bi vê zanabûyînê bi azadiya jinê incex ku civak azad bibe û bi azadbûyîna civakê tevahî mirovahî bikaribe wekhev û azad jiyan bike. Yê ku felsefeya azadiyê ji jina re diyarî kir û bi vê re xwenaskirin, xwenaskirinê re îradeyekî hîn daha xurt da avakirin û xiste riya tekoşînê de û îro herî zêdetir ku ev roj hîn daha biwatetir jî kir ku me avakirina YPJ'ê di wekî vê rojê de berî deh salan de hate avakirin. Ji ber ku bi saya vê fikr û vê felsefeya azadiyê me xwe nas kir û bi qeysê xwenaskirinê re me vê vî zanî ku azadî incex bi tekoşînekî bêhempa û heta dawiyê xwe di vê rêyê de razandin ji boî vê tekoşînkirin û ji ber ku YPJ di destpêka avakirina xwe de li ser vê fikr û felsefeyê xwe ava kir, ser vî asasî hemû pêvajiyên zor û zehmet û herî zêdetir li hember sîstema desthilatdar ev rastiya wê fêm kirin, nas kirin, wî dana ber çav ku Elbette azadî bi zor û zehmetî û bi tekoşîn incex were bidestxistin. Û bi qeysî ku me xwe nas kir û ev tekoşîn dan wan pêvajiyên zor û zehmet li hember çeteyên û hêzên herîn hov ê xwînxwar yên desthilatdar tekoşîna ku di van deh salan de me da, avabûyîna ku li vir di şexsê YPJ'ê de ku derkete ortê, ji bo hemû jinên azadîxwaz, ji bo hemû kesên bindest bû hêviya azadiyê. Ev hêviya ku li ser vê axê şîn hatiye, em hîn diha xurttir bikin, hîn diha biwatetir bikin, tekoşîna xwe hîn diha bilindtir û hîn diha xurttir bikin elbette. Taybet ji bo hemû jin azad bikaribin jiyan bikin, êdî ji vê sîstema desthilatdar û koledaran xwe xelas bikin û ji bo ku em azad jiyan bikin û jiyanekî azad diyarî hemû jinan û hemû gelan bikaribin bikin û her wiha ku sembola azadiyê elbete ku li ser axa xwe bi çanda xwe em azad jiyan bikin û wekhev jiyan bikin. Ji ber vê jî herêmên me yê dagirkirî rêzgarkirina wî gave asasî û sereke ye elbette. Bê em tekoşîna xwe bikine yek, hemû jinan, hemû netewan taybet li ser vê axê ev mozaîka ku hatiye avakirin ji bo hemû jinên cîhanê em bikine mînak û li derdora vî em kom bibin ku vî sedsalê bikine rastî sedsala jinan û azadiyê em bikaribin biwate bikin. Vê rojê li hemû jinên azadîxwaz, hemû jinên tekoşer yê nav refên YPJ'ê de ku îro li hemû qadan li ber xwe didin û di şexsê wan de hemû jinên ku li cîhanê îro ji bo azadiya xwe tekoşîn dikin, li qadên azad di şertên zor û zehmet de ku tekoşîn didin, vî rojê li wan pîroz dikin û ji bo hemû gelan li ser esasê vê fikr û felsefeya azadiyê ya netewan demokratîk bikine mînak ji bo hemû gelan, ji bo gelê Kurd û tevahî gelên herêmê û tevahî gelên cîhanên yên ku ji bo azadiyê û mirovatiyê li ber xwe didin ku îro bûye sembola me hemiyan ser vê esas carekê din vê rojbûyînê, vê vejînê em tevahî hevalan û li Rêber Apo û hemû gelên azadîxwaz pîroz dikin û elbette rê hevalên me yên şehîd yê ku îro em bi saya wan li vir jiyan dikin û li ber xwe didin, em carekê din wan bi bîr tînin û silav dikin û vê rojê li wan pîroz dikin. Em vê jî dizanin ku salên ku em tê de jiyan dikin bi qeysî ku em nêzî azadiyê dibin, ew qasî tekoşîn hîn daha dijwartir û hîn daha xurttir, hîn daha biwatetir e. Ser vê esasî di vê sala nû ya tekoşînê de ji tevayî hevalan re serkeftin dixwazin û em dibêjin Jin, Jiyan, Azadî. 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 Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe.